Li bazara Qamişlo kirîn û firotin bi piranî bi dolarê Emerîkî tê kirin. Bazirgan vê yekê vedigerînin têkçûna lîreya Sûrî biramberê diravên biyanî. Di encam de dibe sedema têkçûna bazirganan. Ji ber vê yekê berê xwe didin bikaranîna dolar. Ez dolar difiroşim. Yanî mimkun e ana bidê min piştî saetkê dî tê dixesire min. Ji ber ku bazar bûyî bi dolar. Ne sûncê me yî yanî ji ciyê mezdera ku jê tê bi dolar tê. Em jî îcbarî bi dolar difiroşin. Di asta firoşgehên biçûk de jî kirîn û firotin bi dolarê Emerîkî tê kirin. Firoşkar bi firotina bi diravên biyanî sermiyanên xwe diparêzin. Ber îtîbaran xama me serê sedî 99 xame kamil bi dolar em tînin. Teb'an firotin jî bi dolar çêdibe yanî em nîqaş tê de nabe. Ne ku ke em dixwazin bi dolar bidin yan ser dolar birekizînin gerek her tim dolar bin na teb'an di roja wê di serf bi çi be bi dolar bi wê şeklî em em didin. Teb'an terkîz ser dolar bêtir e. Li gorî Benga Navendî ya Sûriyeyê nirxê yek dolarê Emerîkî 12,700 leyreyê Sûrî dike, di bazara reş de yek dolar 14,500 leyreyên Sûrî dike. Li Qamişlo çavdêrên rewşa aborî bawer dikin ku pûçbûna aboriya Sûrî dibe sedema ku leyreya Sûrî ji bo têkiliyên bazirganî ne ewle be. Di encam de ew ji bazarê derdikeve. Her kesê ku dolar cemê hebê dixwazê hîfazê ser nefsa xwe bike, ji bo xatirê ku tu nizanê rojê pêş înhiyar di lîra Sûrî de çêbibê ew jî ev muwatinê henê hîmayeta xwe dike bi dolar ew hîmayeta xwe dike ji aliyê zêra ve. Li herêmên Kurd ên Sûriyê bikaranîna dolarê Emerîkî serbest e û bi sedan bazirganên diravan wî karî dikin. Lê li deverên rejêma Sûriyê bi taybetî Dîmeşqa payîtext bikaranîna dolarê Emerîkî di bazarê de tawaneke aborî ye û cezayên wê pir giran in. Li aliyekî bazirganên Herêmên Kurdên Sûriyê ji bikaranîna dolarê Emerîkî razî ne ku sermiyanên wan diparêze. Lê ji bo welatiyên bi taybetî yên xwediyên dahatên sînordar ev yek barê wan girantir dike. Zana Umer Dengê Emerîka, Qamişlo.